Li çola Cezayîrê 12 koçberên Sûrî ku di nava wan de Kurdekî ji Kobanê jî hebû, ji ber tîbûnê, ji ber germaya zêde, westabûnê, şewitîbûn, canê xwe ji dest dabûn. Li wê çolê hesab bikin hinek rojan pileya germayê digihîşte 65 dereceyan. Wan koçberan 80 vê mehê canê xwe ji dest dabûn. Piştî 14 rojan termê wan ji bo paytexta Cezayîrê, bajarê Cezayîrê hatine şandin. Piştre wê ji bo Libnanê bêne şandin. Piştî ku term digihên Libnanê, êdî biryar e ew term ji aliyê Heyva Sor a Sûrî ve werin wergirtin û piştre ji bo Sûriyê bêne vegerandin. السلام عليكم ورحمة الله. 12 سيارة من سيارات الحماية المدنية في الجزائر، وعليكم السلام ورحمة الله، تقوم بنقل. Karwaneke otomobîlan e ku termê wan 12 koçberên Sûrî yên ku di 80 vê mehê de li biyabana Cezayirê ji tîna canê xwe ji dest dabûn, gihiştine paytexta Cezayirê. 500 كيلومتر إلى نقلهم من ونقلهم من صحراء إليزي إلى. Biryar e piştî bidawîkirina rêkarên yasayî ew term ji firokexaneya Hawarî Bûmidyen bi firokeyeke taybet ji bo Libnanê bên şandin. Hejmareke çalakvan û parêzerên Cezayirî û Sûrî bi proseya veguhestina termên wan koçberan bo Sûriye û Rojavayê Kurdistanê rabûne. Wê ew term li Libnanê ji aliyê Heyva Sor a Sûrî ve bên wergirtin û ji wir bo Sûriye û Rojavayê Kurdistanê bên veguhestin. بسام فروخ أهلا وسهلا ناشط فيك. حقوقي سوري أهلا وسهلا. وعضو Kareseteka bi êş bi serê me de hatiye. 12 koçberên me yên Sûrî ji germa û tîna canê xwe ji dest dane. Ez ji aliyê balyozxaneya Sûriyê ve hatime erkdarkirin da ku vê proseyê bişopînim û wan ji Îlîzê bo Cezayirê veguhêzim. Ev dîmenê çend rojan beriya can ji dest dana wan koçberan e. Ji bilî wan 12 koçberên Sûrî di qaçaxçiyên Cezayirî jî hebûn ku wan jî canê xwe ji dest dane. Sê roj beriya mirina wan peywendî li gel wan qut bûbû. Malbatên wan jî dibêjin ku ji bo her kesekî ji wan tenê yek butleya avê hebû. احنا بالاول نوجه جزيل Em spasiya birayên xwe yên xelkê Cezayirê dikin. Her wiha em spasiya balyozê Sûriyê dikin ku bi vî karê mirovî rabûye. Spas ji bo Bessam, ji bo xebatên wî ku ev 15 roj in li biyabanê ye û karê xwe temam kiriye û term ji bo Cezayirê anîne. Ez yek ji xizmên qurbaniyan im. Pismamekî min jî canê xwe ji dest daye. Ez sersaxiyê ji gelê Sûriyê bi giştî û malbatên qurbaniyan re dixwazim. Di nava wan koçberan de 14 welatiyên Kurd hebûn. Îmad Fetah ji dayikbûyê sala 1967 li bajarê Hesekê. Aldar Mihemed ji dayikbûyê sala 1999 li Qamişlo. Îsa Salih ji dayikbûyê sala 1987 li Hesekê û Xelîl Hac İbrahîm ji dayikbûyê sala 1975 li Kobanê.